Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala xeyri xalqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Gelî Musulmana, Xwedê Ezze ve Celle di Qur'ana Ezîmuşşan de dibe Ela inne ewliya Allahi la xewfun aleyhim ve la hum yahzenun. Dibe şiyar bin, taze guhê xwe bidinê de, ê ku alîkariya dînê Xwedê bike, ê ku dostê Xwedê bê, ji wa re ne tirsek heye û ne jî mehzûnbûnek ji wa re heye. Çunku Xwedê Ezze ve Celle wê îkrama wa kê, wê qedrê wa girê, wê wa bi cenneta xwe şa kê. Wê Xwedê jî ji wa razî bê, ew jî wê ji Xwedê razî bin. Çima? Çunku bûne dostê Xwedê, çunku alîkariya dînê Xwedê kirina. Pekî weliyê Xwedê kî ne? Kî welî ye? Xwedê Teala di dewama ayetê dibê Ellezîne amenû ve kânû yetteqûn. Dibê ew însanê ku îman anîne, bahweriya xwe bi Xwedê anîne û ji Xwedê ditirsin. Wextê însanek tirsa Xwedê pê re hebê, tiştê ku Xwedê emrê wî kiriye wa tişta bênê cî û tiştê ku Xwedê nehiya wî kiriye wa nekê, demekî ew însan dostê Xwedê ye. Wextê ku dawa Xwedê û dawa pêxemberê Xwedê bimeşênê û di wê rêçikê de bimeşê û wextê tirsa wî ji Xwedê hebê bêjê bê wela ez ji Rebbê min gotiye vêna bike ez ê kim, wextê ku bê vê neke jî ez nakim, ha ew însan dostê Xwedê ye. Xwedê Teala dibê lehumul buşra fil heyatid dunya ve fil axire. Hem li dunyayê mizgînî ji va însana re ye, hem jî li axretê jî mizgînî ji wa re ye. Jûlo însanê misilman gereke du perê wî hebin. Rabbena atîna fid dunya heseneten ve fil axireti heseneten. Ya Rabbî di dunyayê de jî xweşiyê bide me û di axretê de jî xweşiyê bide me. Weqîna ezaben nar, Ya Rabbî hefza me jî ji agirê cehenemê bike. Demek ki însanê misilman di vê dunyayê de wê bi helalî şixulê, wê bi helalî xwê, wê emrê Xwedê bi cî ênê û newahiyê Xwedê tiştê Xwedê gotiye neke jî wa nakê, ha wî çaxî ew însan weliyê Xwedê ye, dostê Xwedê ye. Wê ji ê ku yanî riya Xwedê dimeşênin her zeman çêbûne û heta qiyametê jî wê dewam kê. Wextê ku însanê riya Xwedê bimeşênin nemênin ji xwe wê qiyamet rabe. Çimku Xwedê Teala bi xatirê mumîna, bi xatirê misilmana dike ku kafir jî li ser vê heyatê heyata xwe dimeşênin. Vêje Malik bîn Dînar dibê ez çûme Basrayê îşekî min hebû, dibê meyzan golmêja nîvro azan da. Gom got ka ez herme camiyê, ez ji xwe re li mêja xwe bikim, dibê ez çûme camiyê meyzan camî dagirtiye. Dervayê wê dagirtiye, dora camiyê dagirtiye, her kes hatiye li mêja nîvro. Gom got maşallah ev bajar çiqa qîmet didê li mêjê, her kes hatiye camiyê. Dibê wextê min destmêj girt û ez hatim ez ketime sefê de, gom got ê kêleka xwe gom got maşallah çiqa cemaeta we gelek e, hûn her car wilo top dibin. Got na wela ev di sê sala baran nayê, seydalerê me xocelerê me anons kirine, gotiye werine camiya merkezê, li wê dirê em ê dua kin, belkî Xwedê Teala dua me qebûl bike, baranekê ji me re bişênê. Dibê werhasilî em li camiyê me li mêja nîvro kir, dibê milet bela nebû û mela bi dest dua kir, însana destê xwe vekir û got ya Rabbî û ya Rabbî û ya Rabbî, dibê bû esr. Esrê jî dibê xelkê li mêja xwe kir, dîse bi dest dua kirin heta mexrebê. Ê tabî însan zeîf e, îdare nake, goyanî hinek ji însana yewaş yewaş jî bela dibin. Got bû li mêja mexrebê, me dîsa li mêja mexrebê kir, dibê dîsa alemê destê xwe vekir û dua kir. Dibê piştî mexrebê jî bû eşa, mela dîsa. Limêja eşayê kir û piştî eşayê jî destê xwe vekir, dua dewam kir û însana jî got amîn amîn. Ê piçkekî bû dereng her kes bela bû çû malê. Dibe ez jî ji bo ku ez camiyê mam min zemanê xwe bi wî eşîre derbas kir û ez xerîbê Basrayê bûm min cîkî razanê ji xwe re eyar nekir. Got got de ez ê îşev ji xwe re li camiyê razim. Dibê min pişta xwe dabû stûnekî camiyê min dî dora nîvê şevê min dî deriyê camiyê vebû. Bi meyzand yekî wilo yanî şiklê wî xuya nake beliyê zilameke hat dibê hat di rik'e sinet kirin û dibê destê xwe vekir û dest dua kir û dûv re giriya got ya Rabbî got baranê ji me re bişêne miletê vê derê muhtac e heywanê vê dê muhtac in erdê vê dê muhtac in ya Rabbî em ne baş in tu xwe nexe hevalê me Ya Rebî baranê bibarêne, dibê bi dest dua kir û girî jê stirs çavî hatine xwarê, dibê micarekê mîzan ewra got req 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 û dibê baranê dayê de, dibê baraneke wilo hat baraneke wilo hat nayê gotin. Dibê min dît ev zilam ji camiyê derket, ê tabî reş e, ne yanî ewî ew min nabînê, dibê piştî got derket min jî taqîba wî kir. Min taqîba wî kir, çû mehelekê li wê dê kete xanîkî de. Dibê mûlo ji xwe re îşaretin danîn got got de ez sibey vê de şaş nekim. Dibê dîsa vegeriya me camiyê, wextê bû sibeh me li mêja sibehê kir, got wilo dinya bû rohinkayî, dibê min berê xwe da wê mehelê. Ez çûme wê mehelê, meyzan ew îşaretê got min danîbûn, meyzan ew der dikaneke. Ew der dikaneke, got min got ev dikana kê ye? Got wela dikana filan kes e li wê dê kola difiroşê. Berê kole hebûn, xelkê kole dikirîn û difiroştin, yanî dibê got ev der dikana kola ye. Got xwediyê hat got tu çi dixwazê? Got min got wela kolekek ji min re lazim e. Dibê kolê xwe şanî min dan, ema ew îşaretê êvarî got min di wî zilamî de dîtibûn, min di wa kola de nedît. Got min got başqe kolê te nînin, golekî dî li paş heye lê belê ez wî nafiroşim. Got çima? Ê got ixtiyar e, nema bi kêrî îşekê tê û di stûyê min de maye, ji xwe zaten li ber mirinê ye, wê rehmet kê, ji ber wilo ez wî nafiroşim. Ez bifiroşim jî tu nakirê. Got min got na na ka dixwazim ez wî bibînim. Dibê ji min re wî derxist, min lê meyzand ha ew zilam e. Got min got dixwazim vîna bikirim. Dibê xwe ew wî tucarî ya got birayê min got tu xerîb î beliyê tu xerîb î yanî vêga ez vî koleyî bifiroşime te xelkê bêwelat te xapand. Ez naxwazim navê min pîsîtî derkevê. Dev ji min berde ez vî koleyî nafiroşim. Got min got yaw eleqê te jê nîne tu neyê firotinî. Bifiroşe ez ê kirim. Dibe fiyetekî arzan firote min. Dibe min bi xwe re anî em hatin memleketê min, em hatine mala me, dibe min xwarin danî berê, em rûniştin, got wî jî ji min re got ku ez ne kolekî ê kirînê bûm, ji xwe ez fanî me, ez îxtiyar im, Yanî te ji bo çi min kirî? Got min jê re got, Wela wê rojê ez hatime Basrayê, êvarî min hunerê te dîtin, te destê xwe vekir, te dua kir, bi duayê te baran hat. Tu dostê Xwedê yî, weliyê Xwedê yî, ji ber wilo min te kirî, ji bo ez û te hevaltiyê pev re bikin. Dibê me'dê wî xera bû, Dibê di ceh de xwe ji cihê xwarinê dûr kir û berê xwe da qiblê û serê xwe xiste secdê de, got ya Rebbî, got tiştê gîzlî zahir bû, got yanî ew kam derkete ortê, ya Rebbî tu rihê min bistêne. Dibê son xebera got got, got ya Rebbî emanetê xwe bistêne, rihê min bistêne, ar tu xelb mihsiya. Dibê hê secdê de bûm destê xwe avêtiyê de, Min meyzan gova rih daye, di secdê de rih daye. Bêje gelê musulmana dostê Xwedê ser rûyê erdê gelek in. Go ne ji wa dosta bana, eceba wî halê me bê çi? Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem jî di hedîseke xwe de dibê înne min îbadîllahî dibê hinek ebdê Xwedê hene men lew eqseme alallahi le eberreh. Eger bi navê Xwedê sûnd bixwin, wê Xwedê Teala wê sûnda wa bi cî ênê. Yanî wextê ku destê xwe vekin bê ya Rabbî, Wê Xwedê Teala dua wa însana qebûl kê, çunkî Xwedê Teala wa ji xwe re kiriye dost, wa ji xwe re kiriye welî, wextê ku destê xwe vekin û sûnd bixwin û dua bikin, îlla kî wê duayê wa qebûl bê. Vêca însanê misilman gereke tirsa Xwedê bikeve qelbê wî, gereke ji Xwedê bitirsê, gereke terka guneha bikê. Dibe yekî ji hevalê xwe pirsiye, Gotiye tu zehf hij gunehê xwe dikê yan tu hij malê xwe dikê? Gotiye ez hij malê xwe dikim. Ê gotiye madem kî wilo ya çima wextê ku tu ji dinyayê bar dikê malê te pey te dimênê ema gunehê te bi te re tên. Însan wextê hij tiştekî dikê wî tiştî bi xwe re dibê. Ê tu hij guneha nakê pekî çima tu wa guneha bi xwe re dibê qebrê? Bêje gelê misilmana yek ji ku derê vegerê ne zerer e. Wextê însan destê xwe vekê bê ya Rebbî ez poşman im, heçî gunhê gom kirine xwezî min nekirana ez êdî nakim, înşallah wê Xwedê Teala toba wî qebûl bike û însan wextê ku vegerê wê manewî huzûrek jî kevê qelbê wî de Çima yanî ev tiştê ku Xwedê dibêje em ne em jî nebine yek ji wana. Wextê ku em ji Xwedê bitirsin wê Xwedê Teala hem dinyayê hem li axîretê xweşiyê dê me. Xwedê Teala me jî bigerêne ji wa însana. Xwedê Teala me jî di rêçika wa de bide meşandin. Ez silavê xwe ji we re dişênim. Esselamu aleykum we rahmetullahî we berekatuhu.